Vegera Sitî û Zînê ji sersal û gerê, hayedariya dayiya wan ji serhatî û bûyerê. Ew her du jî bi wan cilên xwe vegeriyan, ji bo ku kes wan nenase tavil şêliyan. Gerçî wan cilên xwe guhertin, lê ji wê rewşê nedihatin guhartin. Evînê ew wisa guhertibûn bi wê bûyerê êdî nedikarîn biçin ser rewşa xwe ya berê. Qet kesek nedigot ev Sitî ye, ev Zîn e. Xelkê digot qey her du jî biyanî ne. Dayeka wan hebû, yeka sal û zemanan, wisa bû ku dişibiya belayeke asîmanan. Li ber wê zorbirî û stûxwar bû feleka zal, heyzebûn bû navê wê pîra bêmecal. Ew bi ser wan de hat ji nişka ve nihêrt li wan, bala xwe dayê ku li wan in cilên wan. Bê xwarin û vexwarin wisa rûniştine çene di gilaran de winda kirine û rûniştine. Yanî şaş bûne, mane sist û bêhnteng û bêzar, her du perçeyên hîvê ketine rewşeke dijwar. Rûyê wan ê wek kulîlkên cew cêm ên teze çilmisîne. Rengê rûyên wan ê sor niha rengê kulîlka yasemîn e. Di rengê xwînê de bûn lê niha wek kafûr gewr in cênîkên wan, dêmên wan ên weke sorgulan jî zer bûne weke zaferan. Zanî ku bê kêf in her du perî, bê par in ji hewesan û hatine evandin her du bi evîna hin kesan. Got, Ey hewesa dilan û hinavan! Her yek ji we roniya du çavan. Parazdarê we be Xwedayê erd û asîman, canê min ji we re bibe feda û qurban. Hûn tim li malê ne, wek girêdayiyên qeyd û zincîrê. Tenê îro hûn rabûn û derketin çûn nêçîrê. We ji bo çi zû berda û avêt aliyek sersal? Hûn rast bêjin ka çi ye rewş û çi ye hal? Bêjin, ka pêş bûyer çawa bû û ket çi rengî? Ev sergêjî ye gelo yan xeyala sewdaya ku mirov dike bengî? Ey bejin ziravên wek kihêlan çima hûn xemgîn in wiha? Çi duayîkek bê bûyer nabe û nayê meydanê ha. Lê ku qewimî bûyer hûn bêjin ji bo min tiştên nexuyayî û nepenî kengê vedişêrin ji min. Ez ê niha feleka sîlikê birêjim navan û her tiştê nepenî ez ê bibêjim. Yan jî ez ê deynim erdê destmala xwe û şûşê û ez ê bizanim esl û çawaya vê rewşê. Wan nepenî got ji bo dayeyê, ji bo wê zalê. Dema em vê sibê derketin û çûn ji malê, her kesê li me rast hat û peyda bû, tavil dînitî û sergêjî lê peyda bû. Axir ku ji sînorên adetî derket ew azar û neheqiya me. Vê ca dora me hat ew azar û neheqî vegeriya me. Em jî geriyan melûl û bê hiş û nebîn, paş ve em hatin wiha sivik û wiha dîn. Dayê hêdîka nêzîkayî û dostanî çû bi aliyê wan ve û dil da wan bi dilovanî. Got, Hûn bi husn û cemala mêranî ne, bi rindiya xwe, her yek ji we şah û hukimdar e bi serbilindiya xwe. Kî ye? Kî ye ku ji we re nebe stûxwar û muhtac? Kî ye ku bê daxwaz jî nede we bac? Herçî kesê ku we ew evandine ey periyên dildar. Rindiya we wan ji we re dike bin ferman û stûxar. Xasma ku di vî bajarî de bin evîndarên we, ez ê nuha wan bikim kirîdarên we. Bêjin kî ne? Da ez biçim û bibînim, wan hazir bikim û ji bo we bînim. Wan wiha got ji bo heyzebûna sêrekar. Derdê li me ey hekîma jêhatî û zanyar. Ji destê te tê dermankirin bê guman, eger ji destê me bê qalkirin û salixdan. Lê belê bê mikûne salixdan û qalkirin, loma jî bê fêde ye havildîtin û dermankirin. Çiqas hene keç û kur li botan, tewr ji hemî bejn û hemî botan. Kes tune bi başî û spehîtî navdayî û naskirî, illa di deftera me de nivîsî û rêzkirî. Yanî rû bi rû me dîtine hemî çiqas ku di vî bajarî da hene ademî. Îro du keçên di rindiyê da noqbûyî li serê rindan, Bi cilên debîq û hevirmêşîn ji serî heta lingan. Dişibiyan roja ku şahê rojhilat e bi rindiya xwe. Wekî hîva ronî bûn bi şewq û şemal û ronahiya xwe. Ji nişkê va li me rast hatin û xuya bûn. Gêr bûn ji dûr ve ew herduyên kêm peyda bûyî dema xuya bûn. Em çûn ser wan da ku binêrin ew kî ne. Me bala xwe dayê ku ne wek me ademî ne. Hemin perî bûn yan firîşte bûn ew. Lewra ji avê û heriyê nebûn ew. Gava me dîtin ew çêleyên periyan, em jî dîn bûn ji aqilê xwe azad geriyan. Dişibiyan du qedehên Cemşîd ew herdu. Dişibiyan hîvê û rojê jî em herdu. Gava em pêk vehatin pêşberê hev, çira û şûşe ku hatin hevberê hev, şûşe çawa ji stêrê digire ronayî, wisa ronayiyek li dilê me jî dayî. Qendîl jî fitîl jî gerçî ji wan bû, lê agir ji rûyê me herduyan bû. Donê me û agirê me dîsa ber bi me hat û dilê me bê îsa. Em şewitîn xwe bi xwe, nizanin çi hal e, nizanin hişyarî ye, xewn e yan xeyal e.